Yûsif Şemo ji wan derbederên Êzîdî ye ku heta niha li Dêrikê dimîne. Bi dilekî şewat roja komkujiya Şengalê bi bîr tîne ku gelek kes ji malbata wî canê xwe ji dest dan û heta niha jî hinek ji wan nexuyane. Ez ji 2014 ve li Dêrikê me. Ji wexta DAIŞ derbas bû Şengalê. Neh şehîdê me hene wê demê DAIŞ. Kuramekî me Mehmûd Eliyas be yanî tenişta min de şehîd ket û ji wê demê me Dêrikê ne û birayekî min jî sala par teyarê jî lê xist ew şehîd ket. Li kampa Newroz ya bajarê Dêrikê bi dehhezaran Êzîdiyên derbeder hatibûn bicîhkirin. Rêvebiriya kampê ji Dengê Amerîka re dibêje ku piştî rizgarkirina Şengalê hemî vegeriyan ser axa xwe û tu kes ji wan li nava kampê nemane. Zêdetirê 160,000 miletê Êzîdî yê ji Şingalê ji fermana 74ê xilas bûn li vê derê bi cih bîn û ruxmê îmkaniyetê kêm Rêveberiya Xweser xwedî li wa derket ew bi cih kirin û gundewarên Dêrikê û bajarê Dêrikê zêdetirî şeş mehan xwarin û vexwarina we qedimand û di nêv wa de jî hebûn gelek dayîk û bavên bê zarokê zarokê we di destê çeteyê DAIŞ de mayîn û dayîk û bavên destê DAIŞ de mayîn zarokê we li vê derê jî mabûn. Erdal Dêrik ji wan şervanên YPG bû ku bi hewara gelê Şingalê ve çûbû. Dêrik di wan şerên li dijî DAIŞ'ê de beşek ji laşê xwe hinda kiribû û ev çend sal in ku di rewşeke dijwar de hewl dide ku jiyana xwe bidomîne. Bi hewara wa çû ji bo kerîdorek însanî ji wan re veke û hemî rê vekirin û derbasî dêrê kirin û milet jî bi wa ve rawî û hemêz kirin û anîn re xwe û cih kirin û ji wê demê ve ew grûpa xwe ya YPG'ê dest şerê xwe berdewam kirin. Diya merhelekê trombêlek ya DAIŞ ya mifeqek xwe pê ve teqand û birîndar ket ji zigê xwe û serê xwe û heta niha rewşa wê xirab e. Kongereya Îslama Demokratîk ya Şaxê Dêrikê di rêya Dengê Amerîka re komkujiya ku bi navê Îslamê li ser Kurdên Êzîdî hatiye kirin şermezar dike û ji tevahiya misilmanan û rêberên wan dixwaze ku Êzîdiyan biparêzin û bi biratiyeke mirovahî û civakeke hevbeş bi hev re bijîn. Îdane vê tiştê dikin û gerek careke dî jî ev tiştanê çênebe. Evaya heya dînê me yê îslamî jî dişewihîne ev tiştanê li cem xeyrî me yanî. Bilakis ji misilmana tê xwestin dereca ewil heya ji dewleta Iraqî ya federalî û tê xwestin ji ber hinekî madam di hudûdê wê de gerek wa biparêzê, gerek haş wa hebe. Yûsif di salvegera dehan ya qirkirina Şengalê de bi hêvî ye ku dîlgirtiyên Êzîdî werin berdan û xizmên wan yên hinda werin dîtin û rojên reş yên weke sê tebaxê li wan venegere û Şengal bimîne aram û parastî. Jîro Mîtanî, Dengê Amerîka, Dêrik.